Vê mijarê me mêvendariya mamosta Cedean Elî, endamê Desteya Rawêjkarî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya kiriye. Mamosta Cedean qîraetî beriya hemû tiştekî. Yanî her diçê rewş hûn bêjin pêngav ne bi destê tê navêtin. Beriya çar sala Amerîka xwe ji rêkevtname otomî vekişand wa niha bi germî behsa vegerê tê kirin û şert û merc têne danî. Di vir de ew ew rêkeftin çawa tê zindîkirin ew li aliyekî lê ji ber çi her du welat hesabatê xwe bijin weke tesfiyet hesabat nava xaka Sûriyê de dikin ji ber çi Sûriye li wê derê dibûye seha qada şer navbera her du aliya de. Dewletê wek Amerîka evê baraz û zilhêz û dinyayê birêve dibin û ezematê dinyayê heme ew jî çêdikin destê wa tê de heye û bi kar jî tênin li gor bercewendiyê xwe yanî. Di nav wa û Îranê de rêkeftina otonomî a berî wê ne çêbû otonomî. Yanî bi rastî Îsraîl ji destpêkê de nerazîbûna xwe dê xuya kirin. Wî wextî jî got çi jê hatibana elesas rê bigirê li pêşiya rêkeftin di nav wa de çênebê di ehdê Obama de lê talî zêdeyî taqeta wan nabû çêbû yanî tevlî wilo Îsraîl ti cara gefê xwe jî sist nekirine li ser Îranê û bernamicê wê newewî ê di hundirwê Îranê de û ulemayê wa û xuberayê wa û ê gelekî ji wa re muhim û dizanin ewna carê dikine seyda wa dikin di heta di hundirê Îranê de jî wana dikujin û xwe ji wa xelas dikin ewna. Di nav li ber Amerîka ne tiştê stratejî hene, helîfê dewletê helîfê stratejî hene, dostê adî hene ê normal in. Ne dost hene bes ne dijminê wan e jî, dijminatiyê bi wan re bi kar nayênin. Îsraîl helîfê stratîcî ye û nuqtek irtîkaza esasî di Şerq el Ewsat de û di cîhanê tevayî de jî şirîkê siyaseta Amerîkî ye a stratîcî ye. Rêkeftina Newewî a ji ber bernamicê Newewî ê ê Îranê bi rastî ê min gomana min de bêhtir Ewropî fişarê li ser Amerîkana dikin ino go çê bibe yanî ji gelek sedem hene yanî ino naxwazin şer hebê di di li pêşiya gemiyê Neftê û memerê ê ku bazirganî û a alemî yanî Îran rêgir e li pêşiya bercewendiyê Ewropî û Amerîkî karê tevlî hev bike yanî. Ewropî ne wek Amerîkan e tim û tim bi cengê û bi çeka divê tişta çareser bikin. Bi rastî ewna bi aliyê diplomasî de, bi aliyê aborî de, bi aliyê tîcarî bi hevdû re bikin, rêkeftin. Bêhtir dixwazin musalehe hebe di nav wa û xelkê de yanî. Îcar wextê di nav Amerîkana û Îranê de xira dibe yanî rasteqîne bi şeklekî mubaşer Ewropî dikevine ber vî şerî de yanî. Evan her Sûrî çêbû mamoste beriya çend roja. Belê. Ew yanî encama çi bû? Armanca sereke ji çûn Amerîka ji ber hindek hejmarek armanc eşkere kir Serokê Amerîka bi xwe. Îsraîl raporta Îsraîlê rojnameka Îsraîl armanc ne cuda bûn jê eşkere kirin. Belê. Gor gor rapora we jî li gor ew mewqeyê ku bela kirîn û armanca Îsraîl jê çi ye û Îran û Amerîkan jê çi ye. Bi rastî ji ev zêdeyî 10 sala ye ji ji roja şoreşa Sûrî dest pê kirî û hetanî niha û destwerdanê Amerîkan û û Îsraîl û Îran û Tirkiya û Rûsya bi şeklekî mubaşer û Hizbullah û ewna wek dibêjin tesfiyet hisabat li ser hesabê dewletê herêmî dikin yanî û miletê dewletê herêmî. Sûriya bû gorepaneke Tesfiyet hisabat û Îran jî jê re baştir e ji bedêla ku şer di nav wa û Amerîkana de meselen li ser xaka Îranê bê, li Sûriya bê bi dewletekê dua dûrî wê nabê bi hezarê kîlometra dûrî wê bê çêtir e. Li cem Îranê ev tiştê ku dibine armanc meselen trimbêlê çekhilgir, cînedî, baregehê we an jî derine merakizê we yê li ber cihekî neftê ne, li ber cihekî derekê ne, çemekî, sedekê, nizam axirî. Bi rastî mijûlbûn e. Îran ti cara min nedîtiye vegeriyayî ji şera. Li Îranê, li Yemenê şer dike, Libnanê şer dike, bi Amerîkana re şer dike û hilefayê Amerîkan e. Li Sûriya şer dike, li Iraqê şer dike. Li Sûriya tenê Amerîkan belkî bêhtir azad in. Çawa azad in? Ti biryarê navdewletî nînin ku îstînada li gor yasaya navdewletî were parastî. Yasayê Amerîkî jî tune ne ku ruxset û mihlet dabine wana ino gereka cêşê wana li wê derê bê. Tensîqa ku Îsraîl û Amerîkan bi hevdû re dikin di aliyê cengê de û şer de, Îsraîl xwe hesêb dike berevaniyê vî şerê got dike, vê qesfa got dike, çi li aliyê alavê şer bin an jî merakizê eskerê wa bi xwe bin, cihê qiyadata bin, cihê ewa bin ê Îranî an Sûrî xwe îtîbar dike berevaniyê di ber Amerîkana de şer dike yanî ne di ber xwe de şer dike yanî. We bi tarî dê fêmkirin bi Amerîkane ino ti Çiqas berê xwe bidê rêkeftina newewî a taqa newewiyê cem Îranê, ê me ez dev jê naqerim û ez dibînim ev rêkeftin bêhtir Îranê geşbîn dike, de'm dike ku bêhtir destdirêjiya di va dewletê herêmî de bike û xeterê jî ser Îsraîl teşkîl dike û ser mesalihê Amerîkî de. Bi bê razîbûna Îsraîlê mamoste Ced'an. Ev rêkeftiname wê çi be? Berî niha çêbû. Vê carê çi pêş Vê carê heta jê were Îsraîl nahêlê herê serî. Heta jê were yanî. Tevî ku Îran jî kiryarê ku dike û silûk û islûbê ku pê kar dike û xebatê û danûstandinê dike bi Ewropiya re jî û bi Amerîkana re jî arîkar e bi Îsraîl re. Ne ne dijî wê naye. Ne ino tenazulata û tişta qebûl dike li ser xwe. Hetanî niha hîn Rêkeftina di nav wa û ewa cihetê reqabe dewliyê ê ser zirre û taqa newewiyê wan e, hê bi wa re nemû tecawuba. Nahêlê xweşik cihê wa teftîş bikin, cihê ku hene Îranî nahêlin. Îranî nahêlin yanî. Bi vê nehiştinê û rêgirî li ber yê taqa yê zirre û taqa newewiyê wan e ê dewlî navdewletî ê aîdê Umem Mutehîde ê ku di gor yasaya navdewletî ji heqê wa ye herin pişkênîn bikin û muraqebe bikin û zanibin ku nagihine hedê ku ino zirre çê bike û qumbera newewî çê bike yanî ji bo pêş nekeve heta bi wî hedî yanî. Ino em meselen Îran carê hiceta dike dewletê Îran û xeyrê Îranê carê hiceta dikin ê em ji ber Ve ve tecariba çê dikin, ve emkaniyatê xwe pêş dixin û tetwîr dikin ji bo xatirê em dewleta xwe pêş bixin di aliyê ilmî de, di aliyê textoriyê de, di aliyê çandiniyê de, di aliyê zê beqûder û ew tiştê ku tetwîr dikin ew ne. Bênema Îran yanî nadê paş ji hemû kesî re îtîraf dike û dibêje ez gihame ku me qumbera newewî çêkiriye. Ez yanî gavek maye di do mane carê wilo tesrîha didê û di ragihandinê xwe de bê teredud ew dike. Ev di gomena min de ev ne arîkar e bi siyaseta Îsraîlî. Yanî bi rêkê ji rêya arî wa dike, hiceta destê wana de xurt dike ino pêşiya rêkeftina Emrîkana bi wa re. Îsraîl heta jê werê wê bidê xuyakirin ino ti ti bercewendiyê Amerîkî di vê rêkeftinê de nînin û rê û bercewendiyê Ewropî jî di vê rêkeftinê de nînin. Ji ber em Îran pê xurt dibê. Îran bi vî rengî divê. Wate bi her rengekî bi mamoste Cedan. Yanî divê razîbûna Îsraîlê tê de hebe, Amerîka bi çi rengî bê Îsraîlê qenaetê bi Îsraîlê bîne, divê Îsraîl di dawiyê de razîbûnê li ser bide okê bide heta ku Amerîka pêngav bibe. Ji ber ku te amaje pê kir ku Îsraîl hevbeşê sereke yê siyaseta Amerîka ye. Bêguman Îsraîl hevbeşê stratîcî yê siyaseta Amerîkî di cîhanî de yanî bi tevayî û taybet jî a Şerq el Ewsat yanî. Ji ber bercewendiyê Îsraîl îmkaniyatê li ber destê wê û fişarê karî ser siyaseta Amerîkî bike, lobiya kesê wayê di cihê biryara de ne, di mekatibê dîrasata de ne, di merekizê stratîcî de ne, yanî şirîkê rêveberiya dewleta Amerîka ne. Bi hêza xwe, bi perê xwe, bi ilmê xwe, bi heme îmkaniyatê xwe û cinsî jî, yanî bi xwe qismê mezin ji wan e, mucenes in, yanî hinek ji van e di reîsê van mekatiba û destdirêj in di siyaseta Amerîkî de. Bi esas û eslê xwe ye cihû ne, îsraîlî ne. Muhim ev tiştê ku Amerîkan dixwaze bike di vê cîhanê de bê Îsraîl, bê rezabûna Îsraîl ez dibêjim naçê serî. Heger çûbane serî wê kiribane zû de weke daxwaza Amerîkî û Ewropî ku fişarê li wa dikin û rexba Amerîkî ye jî ku herê serî ev rêkeftin ji ber ku Trump wextê hilweşand ne ne bi rexba Amerîkî temamî bû ne bi Kongrês û ne berlemanê wana ne muwafiq bû li ser yanî bi rastî gelek astengî û ewna ji wan re çêkirin. Digot ez qebûl nakim ti cara rêkeftina bi Îranê re çêkim. Biden hat siyaseteke dî dîsa vegerand a a selefê xwe ê ku berî wî cêgir bû jê re Obama. Bes Îsraîlî rojekê erê nekirine li ser vê rêkeftinê an jî nêzîkbûna wa her dibînin çi nêzîkbûn ji xeyrî quwetê û ji xeyrî divê em dorpêç bikin siyaseta Îranî di vê dorpêçê de dest dirêjin di Iraqê de, dest dirêjin di Sûriya de, dest dirêjin di Libnanê de, dest dirêjin di Yemenê de û di gelek dewletê dî Tirkiye de jî dest dirêjiya dikin Îran. Bi rastî û di aliyê xirakirinê de û ev siyaseta stratejî a Amerîkî û a Îsraîlî A ku yanî nisbeke rêjeke gelekî bilind bi hev re hûnayî ye, li pêşiya siyaseta wa disekinê, bi gelek hicetê din yanî bi aliyê misirmantiyê, bi aliyê îdeolojiya, bi aliyê nizam çi yanî lê destê wa ve nayê. A mutenefiz û a ku karê pêk bênê û emelî rojane cihê dixwazê qesf dike, cihê dixwazê lê pêşiya wê disekinê û eşkere li pêşiya wê disekinê. Bê Îsraîl ez bawer nakim rêkeftinê ti rêkeftin di vê cîhanê de Amerîkan karibê bimeşênê ebeden. Gelek spas bû mamoste Cedan Elî, endamê Desteya Rawişkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê ku tu min re bî gelek spas.